Çend sala bila bêriya berfê kiribî ya. Em wekî dora New Yorkê berf wêdê zehf bî. Lê şinga em hatî piçkê başûrê Amerîka min li Virginia berf kêm e rastî. Lê niho îro berfek gelek xweş lê dike û nerm min gelek keyf jê stan. Niha birsî me la. Lê ez çi bikim? Roj baş. Ceren jî hat. Erê, îro rojekê xweş e, heftiyê dawî ye. Na, daviya heftiyê ye. Daviya heftiyê ye. Li belê derdor xweş e, hava xweş e. Lê arê ez birsî me. Ez jî birsî me. Kam ji xwe re taştê hazir bikin. Taşteke pişkê Amerîkayî em bi hev re hazir bikin û em nîşawa jî bidin ka belkî jî hez bikin. Ye, em wisa bikin ji kerema xwe bibin qenala abone me hin dizanin em Bibin nîne. Bibin abone qenala me, qenala me bişopînin û bi derdora xwe ve parve bikin ku mirovên dî jî bi vîdeoya me bizanin. Heger hin jî amade ne werin em biçin. Wî zingilî vekin ha ji bîr nekin. De dengên vîdeoyê nû bê hewe. Let's go. Let's go. Em biçin. Hadi. Gotiya em ê taştê çekin. Ez niha amade me. Lê rastî min tam biryar neda ez çi çêkim. Ez vekime. Em dest pê bikin me dulovê de çi heye îro. Ez hêga hez dikim, em dixwazî hêga bixwî hero. Pêşî her tişt em hêgê xwe derêxin. Wekî min gotî em hêga hez dikin lê ez ê di çeşî de çêkim. Êk egg and cheese, êk jî egg and cheese with aragola û tomato tiştên welê çêkim. Bacanek lazim e, pêwîst e. Maydanoz, maydanoz bixwin îro. Maydanoz jî bila hebe. Aragola, aragola, aragola. Oh, yew metreyî heye. Arî tu aragola berze kir. Aragola kurdî çi ye? Ez nizanim wala. Argolo kurdî çi ye? Herkes dibêje mamoste Arî. Ev cihê tu bizanî yanî. Na wala nizanim. Sürprîza me heye. Tiştê min malê çêkiriye. Oo. Dawî ez nîşa bidim. Arî sürpriz ji bo me ne, ji bo me ne ya ji bo herkese? Ji bo te jî, ji bo herkesê û ji bo min jî. Ez ji bo rastî hiş hinara dikim. Me bêriya hinarê Kurdistanê jî kirine welat. Li gundê me hinarê xweş hebîn. Lê niha ez dixwazim vê hinarê hîro bikim û aragola ve tiştek xweş bikim. Divê mû tiştek em yê baş bişiya. Çunku ji ber hem ber koronayê hem jî baş e ku mûnû zeşkî lê hatiye. Tiştek baş bişî baş e. Bila vê dibin niha. Arê ez ev fîkrekî ne rast e. Ev bîye çar roj ev aragola mal da ye. Erê de mane te neşiştiye hê, divê tu bişî. Rastî ev min gelek ji vê hez kiriye çunku şiştina wê gelek hêsan ye. Ez bawer im hemî herkes êdî vê dizane. Bes e. Bes e bes. Niha dibe piçkê ziha jî bikim. Gelo min gotibî hewa ez gelek ji vê hez dikim çunku hemî tişt hûr dikir rêkir ne hewce tu bişî çûkeya xwe. Tamam. Pêşî hemî tiştê dibe ez aragolê dikim. Ez xwe ev kêrî dîş min lazim. Tu niha çi bikî? Ez divê aragolê pêşî pişkê hûr kim ne zêde. Çunku zêde hûr jî ne baş e. Rastî ev xwarinek yanî taştêkê min ji vêdî hîm ez hîm bîme. Ez gelek hez dikim tama gelek xweş e. Hem ji tama ji aragolê ji hinara ez bacanê jî gelek hez dikim. Wekî tama tê de hevdû gelek xweştir dibe. Pêş piştî vîngê bacankê. No. Avokado. Em didûne rastî avokado tiştî gelê baş e lê mû gelê zêde bixwe jî ne gelê baş e. Çima? Ben de yağ tê de heye zêde, rûn tê de heye. Ama dibêjin baş e. Ê xwe gemekê tenê bixwî. Em hemî bixwin. Normalde em em nîviyê nîvî dixwî her roj. Nîviyê dixwin, nîviyê de jî roja din dixwin. Lê îro em ê nîvî bixwin, nîvî bixwin. Em nîvî bixwin. Lê dibe mû xwe hebe yî mû çawa avokadê xwe diparêze ew jî muhim e. Çünkü de hegî te baş neparêzî wê reş bibe nayê xwarinê. Ji ber hindê wekî hay girt hîn divê taze nehêlî bi zêde bo bistîne. Dema bo bistîne reş dibe. Rengê wê diçin. Piştî vê jî sekine avokadê xwe jî hîr bikim. Çu avokado ez hûlê. Aynî wey wey gindûro. Ez wey gindûro tişt dikim. You're doing the right way. Tişt ez gelê hez dikim ev in rastî. Niha piçek bacan. Hûlê hûlê ez bim şef ya. Şefîtî ne tişt wereke zor e. Lê rastî ez naxwazim ji bo gelê mirova xwarinê çêkim. Niha tu şefan yê Kurdî hêrs dikî. Ya ew ew hemîş min çêtirtir in. Ew zanin xwarinê bo gelê mirova çêkin. Ne niza xwarinê bo gelê ga çêkin. Ya xwarin bo geleka çêkin. Xwarin ji bo gelê mirova çêkin rastî tiştek gelê zor e. Ji ber hinde ez gelê rêzdar im ji bo Tu dikarî heya çend kesê xwarinekê çêkî? 5 6 Li manqa Arê malbata te tinê sihên. Li raste de ez ez nika çekim bu gel mirova bir de rastî ji ber hindê niho gerek mov heqê çi jinên Kurdistanê nexwe çi ca. Çünkü ya û herro bu bu 20 mirova sih mirova xwarinê çêdikin û welê jî kesê qanûn nakin. Dilê min ji ber hindê wara caran dimîne çünkü rastî ne tiştî hêsaniye tu herro bu 20 mirova xwarinê çêdikî. Tiştek tiştek gel zor e. Na tu çi bikî hinar jî bikî na zor. Ya lê ev hinar. Xuda ev hinar ne dilê min e. Çima listî listî lim kenar. Ya ne boş e. Boş boş e. Ê de boş e. Na tam bikî. Tu ne ne tamoy xweş e ez zanim. Oo, wala tamoy gel xweş e. Ez ne hevceye tu hemî çêkerî. Ez ê nîvî çêkim bila nîvî mîne. Lê rastî destê min ê xwarinê ji yê cerenê çêtirtir e. Ez wê dikarim sadê sad bêjim. Erê wisa tiştê bizane. Paşê dayika min telefon dike. Ê bila çi bêjim em û tiştê vir bikin. Ez xwarinê pitir tamê didim ez bêjim xwe. Ez ê tiştê din Çi? Mesela ko bêjim. Na bira min heye. Paşê bira min be ez bêjim. Nebin nebin. Şîrinatî. Na na tiştên baş jî ceren çêdike yanî ew jî ne xirab e lê hinek xwarinên holê rastî ez tamê didim ez bêjim. Ez hez dikim, ceren jî hez dikim. Tama de de destê te heye. Bêjin ya tama destê min heye. Rastî tama destê min heye. Divê mov hinarê jî baş biparêzin ku xira nebe ew jî. Ev em hinara xwe çunku em didu ne ji me re zêde ye yanî rastî em hemiyê çêkin. Şow toz. Jê paşê dimînit. Egî mîne ne baş e. Ev em hinara xwe jî baş parêz bila ew jî hewayê nastîne. Çunku dema hewayê distîne rastî xira dibe. Ew tepkîmegê çê dibe warê gel bijin nizanim tişkoyê çi ye. Ez maxdanozê naxime ya. Çi bî? Na, na. Ez piçke lîmon bêxime. Lîmon hebiya çêtir bî lê lime heye, lime jî baş e. Li rûn ev rûn ji kû hatiye? Piçek xwe em lê bikin baş e çimû tama wê xweş bikin. Ev e piçek rûn. Rûnê zeytûnê ne rûnên din ne baş e rastî. Ev ê xweş bikit, tama wê xweş bikit. Ê hingî hingî maya malê kevin biya of te de nînî. Yani Ulan nînî. Lê zaten geliş me re ne lazim e. Piçek lazim e. Piçek awayê hev bes e. Mesela ez piçekê tevil hev bikim. Te bi destî tevil hev nekî tama wê winda bibe. Çünkü dibêjin zêde te tiştên hêsin tevil xwarina bikî ne baş e rastî. Çünkü zaten bedena me de hêsin zehf e. Ji ber hindê hingî mû kêm hêsina xwarinê bide çêtir e. Ne dibêjim zanist zanistî we dibêjim. Piştî vê ew amade ye. Em çi dibikin? Niha demê hêgê ye. Hêgî ki Amerîkayê ez ê çêkim. Ka bisekine pêşê ya. Bi rûnê bi rûnê tişkê xweştir çêbibe navê çi ye? Tereya? No. Butter? Butter? Butter çi ye? Butter ji bîra min ya tecrübe peyvê ji bîra min çûn wala biborînin. Ya li peyv ji bîra min çûne. Bê tişka dorî mû biçekê çêtir e herdem xwarinê. Mû tevle hev bike. Min jî ev nû zanî rastî ji pişt min vekiriye. Got hingî mû tiştên hêsin tevl nekê çêtir e. Êk ez ê egg and cheese çêkim. Ama tiştek gelek pratîk e yani. Yani wekî mirov dişixulit wextê mû ne bi zêde. Mesela sixarê tu Muzîka zû re bihere. Mov dixwaze taştê jî bixwe. Yani belkî 10 deqe nesî dibe taştê hazir ki ya. Gel gel zû çêdibe. Yani Amerîkayê vê zêde dixwin. Ji derve jî gel dero va dikanan dikanan va difiroşin sihara. Mirov zîga zîga çû çêdibit û zîga jî rehetî xwarina wî jî rehet e. Çimkî hem proteîn tê de heye hem jî karb tê de heye û kalsiyum jî ji panîrê tê. Ji ber hindê ji ber hindê ji mirov zêde vê xwarinê dixwin taştiya. Ya niha divê em nanê xwe divê nanê me paşê germ be ku ew panîr û hêk bikeve nav hev de. Lê niha na bi kar nayînim. Ez ê bixim vê dide. Cara hêk amade bîn. Ez ê wo panîro bixim ba nef hev de wê gere xweş be. Ê lalî yek ji min re lazim e. Ev lalî. Rûnê me hemû bêje heliya. Ev hêkî ji me Costco'yê kirîne rastî hêkê organîk eynî fiyetê normal marketên dîne. Yani wekî mu li Amerîka wholesale bêjinê. Toptancî. Dera tişta hemiyê girseyî bi hev re difiroşin. Ji ber hindê fiyetê we her demî baştir e. Amerîkayê jî gel insan tiştê xwe ji wê de dikirin. Tiştê wan mezin in, gelgin. Lê rastî fiyetê wê goreyî marketên ji derve, goreyî dikanan gel gel baş e. Ji ber hindê îngiş me jî em diçî wê dê. Em yani em hewl didin her rû serê mirovî dê hêga bixwin çunku rastî çend lêkolîn tiştê lê hatî kirinê proteîna li hêga de gel gel baş e. Wî em her rû malê zaten em taştê zêde dixwin her dem malê. Pêşiyê me taştê zêde nedixwar rastî yanî wext nebî. Em her dem diçûyîn kar siharê an Ceren zû diçû kar an ez diçûm an ez direngî dihatim ez dirazam heta saet dehê dazdeh. Ji ber vê me taştê zêde li malê nedixwendê. Piştî vîrusê em her du jî li mal in. Ez bawer im em her roj taştê dixwin. Yani taştê herî xwarina me niha em zêde dikin li malê ye. Ez Ceren dixwaze hêgê wê baş bije ji ber hindê baş qelan dibin. Ez va vergerîne bila her du mil biqelin. Kurba gere tu jî tamam. Du deqegê dî ev çêbit. Niha way me gotî divê me nanê me germ bit. Rastî Ceren qehwe çêkir min xwe min vîdeo kêşe lê min ji bîr kir bî. Ev qehwe Cerenê çêkir. Niha bêjin arê her tiştê te dike Ceren tiştekî nadike. Na na Ceren Ceren qehwe çêkir. Qehwe hûr kir pêşê bir vê. Yê paşê filîtreyê xistê niha qehwe tê xorê. Yani min jî tiştekî kir. Rastê min digot ez ê bi qemerê bikêşim. Min ji bîr kir bî ez destê xwe lê bidim ku bikêşim. Ji bo we tu qemeraman nebe. Ez nabim qemeraman ez dikarim ez nikarim. Yani tiştek teknîk bî min nekarî ez bikim. Ez zeytîna gelek hez dikim lê Ceren niza zeytîna bixwe. Tûre tûre. Ez pênca bixwim ew bîsta dixwe. Yani ji ber hindê ez dixwazim hindê çêkim. Dorê welê hejmartiyan bixîvê dide çunku Ceren nika xwe bisekinîne ser ser hevdu hemiya dixwe. Pêşeşka bixwim bes e yarî. 20 minimum. Xwedê me min cagê tiye seh 40 jî xwarîne. Erê wallahî. Ji ber hindê bila hindik bit çêtir e. Tamam. Zeytûnê me jî amade ne niho. Min gotibî ew ez ê sürprîza xwe nîşa bidim. Oh no no pêşiyê wê ev hazir e. Em goz çay çekin. Were bibînin. Ev egg and cheese bêjin egg and cheese ev e rastî. Yani tu nanê xwe baş germ dikî. Bila nanê de qelayî bit çünkü di panîrê de helit. Ev yek. Ev didu. Û em hêga xwe divê bînî deynin ser. Baş dehf bidî wê çêtir bi çimkî tamê bikeve hevdû panîr jî tê de helit. Ev yek lê min ev têro me nake. Herî xurt em taştê zêde dixwin. Wekî tiştên dî rastî em firavînê naxwin. Rastî vê arê de ew tişta min gotiye sürprîz ev din înşallah. Cara yekem min xwe cereban ez mastê çêkim. Te alîkariya min kir bit, mastê min baş derkevete bit. û baş xuya dike. Arê bisekine. Xwe de bijim baş xuya dike. Wow, bu Cara bu hezar kes heye. Cara yekem min mast cerebandiye. İnşallah mastê min baş derketibe. Me ne xeletî kirin wekî min çêkirî. Çunku hê germ, hêzî got gelek germ min tiştekî xistê. Ya cara yekem min çekî ez bêjim baş e ya. Ya de bibîne bibîne. Belkî ez çi elmî me çi tiştî ez zanim masta jî çekim. Xweda xuya dike ez çi dere namînim birsî. Ez biçim serê çiyayekê jê ez têra xwe bikim. Vallahi. Bar basta de gele xweş diyar dikarê rastî gele. Ez bikim ez bikim tamê wê çayne. Tam çûş şeklê wê mühim e lê tam jî mühim e. Bi Qur'an gele xweş e. Ez nabêjim mastê min e lê gele xweş e. Uuu. Gel gel xweşa. Ey şu bide her dem mastê xwe xwe çekim. Yani şunu ez bikirim, ez xwe çekim. Ez yedî bila jî panîr te de hebe? Na. Bila panîr nebe, na bes panîr. Ez ya xwe panîr xim etiyo. İyi mi bikin? Ava henê tiştî cida ye. Divê em tiştî dî bêxî ser vê hêgê. Ev konseptek ez malê çêdikim ve dawiyê dawî ez gele hez jî dikim. Ez ev çêkir niha têvê deynî ser avê. Dema me bî me gotî em taştekî zêde xweş hez dikin. Lê ez dixwazim piçek em îro hinek meyve jî bixwin, fêkî bixwin. Meyve lalîgê piçûk em amade bike. Ah lalîgê piçûk. Muzek, weydê. Sêv em bixwin. Sêv na. Kîvî. Kîvî û çîlek. Em dê koy besa xwas. Evet. Yedî em niqo xilas kin. Biraz ne hacı direnge jî yani. Ya saat durê dehê ye, deh û nîv 11 ye. Hene mirov pê kevçikî kevçî dixwin, dikin di qet, pê kevçikî qewêrin. Gelek xweş dibe. Yani ceren jî welê dixwin. Ez xwe hûr ez xwe qalgê wê ser de dibim welê dixwim. Qeşêrim. Peyvik Qeşer çi? Qeşardim. Peeling. Rastiya xwe têra me heye îro ne? Ez bar nakem xilas jî kî li ka Xwedê mezin e. Heger xilas neke ez ji xwe re kim smoothie. Yani ez kîlo xwarinê naavêjim. Ya zêde mîne ez paşê wan xwarinê dixwim. Lê hekî fêkî bit. Ez ji xwe re pê smoothie çêdikim. Yani hemiyo têxim nêv hevdû de, piçek qeşa têxim tê de û av. Ez têxim nêv hevdû de û Lêk didim ji paşê vedixwim. Ez tiştek dizanim tu her tişt devre hev dikî. Ez dikim smoothie smoothie. Ez nizanim smoothie kurdî çi ye wila. Biborînin. Smoothie smoothie everywhere. Em amade ye xwarin. Em kurî dest pê bikin min çatal û kevçî jî anî. Niha qehwê me jî amade ne. Ez bijim xwe bes em dest bi taştê bikin ya. Ez wastî amade. Wer ez hez dikim xwarinê çêkim lê tişta herî hez dikim xwarin xwarin. Xwarin xwarin. Ez ji xwarinê hez dikim. Niha ez bijim ez amade me. Îro Arî taştêkê xweş ji bo me amade kir. Gelek spas Arî. Ez her roj taştê amade dikim. Me îro tenê xist qemerê de rastî. Ez her roj taştê amade dikim. Ceren amade nakit. Bila wey anekdoteke li vê dê bit. Ez xwarinê malê çêdikim. Ne Ceren çêdike. Ev ev du tişt şinga rastî vîrusê dest pê kirî el malê ser kinêm ya ez xwarinê zêdetir çêdikim. Ewil Ceren jî zêdetir çêdikim. Niha ez hez dikim xwarinê çêkim malê. Ez niha sor bûm. Çi nînî ya? Dibînin sor bûm. Bi rastî em dixwazin jiyana xwe ya rojane nîşava bidin ew hêdî hêdî dest pê dike em hêdî hêdî dest pê dikin. Heger hûn vîdeoyê wisa hez bikin li binî binivîsin an jî rexneya we hebin jî dîsa binî binivîsin em ê bersiva we bidin an em ê vîdeoyên hêlê xweştir çêkin an jî em dikarî bisekinin lê em nasekinin em ê rastî em dixwazin kurdî gelek tişta Li derheqê Amerîka de bînî ziman. Yani armanceke me mezin ev e rastî. Em bi kurdî jî jiyanê bidin nîşan. Amerîka mirov dikarin çawa bijîn, çi dixwin, çi vedixwin, çawa digerin, çawa dibînin, çi tiştî dikirin. Em ê behsa vê hemî tiştan bikin. Arê îne dizanî ev çi ye? Jiyana me yê rojane ye yanî. Yanî it's like a live vlog, right? Yeah. Bi tiştekî em wisa bikin. Ev yekem bû, a ne yekem bû, belkî duyem bû. Burger ek bû, ev jî ya duyem bû. Gelek spas ji bo seyrkirina we. Ji kerema xwe bibin abone. Heger hûn piştgiriya me bidin, dixwazin piştgiriya me bidin, abone bibin, gel hevalê xwe parve bikin vîdeoya me ku ev jî hez dide me, me kêfxweş dike. Bi vî alî de kurdiya min jî baştir dibe. Rast e şinga me dest pê kirî kurdiyê cerenê gelê baştir e niho. Çunku em kurdî zêdetir diaxivin û Em îngilîzî û kurdî diaxivin. Em îngilîzî û kurdî diaxivin lê kurdiya me xurtir dibin malê hîn. Yani tiştekî gelek baş e bi rastî bo me jî. Em parve jî dikin yanî xwezî panîrê Wanê hebiya yê Silûpiya Şirnex hebiya me xwaribiya lê mixabin tune. That's so dramatic. No no it's not dramatic. Xwezî panîr hebiya û ez jî hingivê bey şebabê hebiya me xwaribiya yê qilabanê hebiya me xwaribiya lê mixabin nînî lê rojekê em ê bi hev re wa jî bixwin înşallah. Gelek spas bibinin bi xweşî de. Ji kerema xwe re ji bîr nekin herin bibin abone qenala me qenala me bişopînin û bijin like bikin biecibînin û bi derdora xwe ve jî parve bikin û ku de wî zingilî vekin ku bi dengê vîdeoyê me nû bê hewe hûn temaşe bikin û bimînin xweşiyê de û bi xatirê ewe em dest taştiya xwe bikin.